Wezîrê Karên Hundir, Diyar e ku dron ji ku derê tên arastekirin. Wezîrê Karên Hundir ê Hikûmeta Herêma Kurdistanê Rêbar Ehmed got ku êrîşên bi droniyan kiryarên terorîstî ne û her aliyek li pişt van dê şerm bike. Pêncşem, 17ê Tirmeha 2025 an, Wezîrê Karên Bar Ehmed got ku pir eşkere ye ku dron ji ku ve tên arastekirin, ku her gav hedefa wan demarên aborî yên Herêma Kurdistanê ne. Wî got mixabin, êrîşên bi droniyan kiryarên terorîstî ne û her kesê li pişt wan dê şerm bike. Wezîrê Karên Hundir ê Hikûmeta Herêma Kurdistanê bang li Hikûmeta Iraqê kir ku sînorek li ser êrîşên bi droniyan deyne û yên li pişt êrîşan werin eşkere kirin û radestî dadgehê werin kirin. Êrîşên bi droniyan demek dirêj e ku rafineriyên petrolê yên Kurdistanê hedef digirin, ku guman tê kirin ku ew heman komên neqanûnî ne ku di demên berê de êrîşî Kurdistanê kirine.